Henekek biçûk. Çîrok, Anton Pavlovîç Çehov. Xwendin, Emîn Aqsu. Zivistan ber bi nîvroya rojeke sayî. Sermayek hişk heye. Bi pêlkirinê re dibe xirtexirta berfê. Nadenka ketiye piyê min. Lûlên porê wê xwe berdane ser cînegan û pirça li ser lêva wê ya jorîn mîna pûrta beyokê bi tewarek zîvînî hatiye lewitandin. Em li ser girekî bilind in. Rastek ji ber lingên me heta jêr mîna neynikek ku bi rojê bibiriqe berwar dirêj dibe û diçe. Li kêleka me taxukek bi çûxayê sor nixumandî heye. Ez bi dengekî bergerîn jê re dibêjim, Tu were em xwe şûş bikin. Bi kêmanî carekî. Bawer bike heta jêr tew tiştek bi me nayê. Lê Nadenka ditirse. Ew rasta ku ji ber lastîkên hûrik yên di lingên wê de heta serê wî aliyê girî bi cemed li ber çavên wê bi xof xuya dike. Dema ku ez dibêjim em li taxûkê siwar bin, ew bi meyzina jêr re fena ku dilê wê bisekine bêhnçikiyayî dibe. Lê tew ku taxûk ber bi gelî bişemitiya wê çi bikira? Ew ê bimira û ji tirsa dîn bibûya. Lê dîsa jî ber bi wê digerim û dibêjim, Lava dikim. Ev tiştekî bi tirs nîne. Ev tenê ji newêrekî û tirsonekiya we ye. Di dawiya dawîn de Nadenka qayîl dibe. Ez ji rûçikên wê tê digihêjim ku wê serê xwe rasterast daye ber mirinê û bi vêya jî qayîl bûye. Dilerize. Giwîn lê zer dibe. Ez wê hembêz dikim û di taxukê te didim rûniştandin û bi wê ve em xwe serjêrî geliyê newalê dikin. Taxuk weke gulokê diçe. Bayê ku diqelişe li ser çavên mirovan dikeve. Bi vîzînî di guhên mirovan de difikîne. Ji hêrsan gupên mirovan perîncûk dike û mirov dibê qey wê niha serê mirovan jê be. Mirov ji bayî bêhncikiyayî dibe. Mîna ku şeytên em xistibin nava lepên xwe û bihar û hewar ber bi dojehê ve bikêşîne. Tiştên li dor me wek xetek dirêj dikevin hev û di ber me re zû zûka dibihurin. Bi me wisa dixuye ku em di gava dawîn ya jiyana xwe de ne. Di vê navberê de ez bi dengekî nîvçe dibêjim, Ez ji we hez dikim Nadia. Her ku diçe taxûk hêdî diçe. Di şûşkirinê de ew vizîna bayê û ew dengê ku derdixist êdî ew qas bi xof xuya nake û bêhn li mirovan naçikîne. Di dawiya dawîn de em xwe digihînin jêr. Nadenka nîvmirî û giwînvemirî ye. Bi dijwarî bêhnê vedide. Ez alîkariya wê dikim da ku rabe ser xwe. Bi wan çavên xwe yên gêj bi tirs li min dinêre û dibêje. Ez li darê dinê careke din xwe şûş nakim. Tu carî. Hew mabû ku ez bimrama. Di pay re tê ser xwe. Vê carê bi meyzinên xwe yên pir siyarî li nava çavê min dinêre. Aya ev şeşpeyvkina min jê re gotibû? An di nava vîzîna bayî de. Wisa seh kiribû. Û ez jî li kêleka wê rawestiyayî cixarê dikêşim û bi bal lapikên xwe dinêrim. Ew dikeve piyê min û em hêdî hêdî li dûra gir dimeşin. Dibe ku ev pirsa wê rehet bernede. Aya ev peyvkina hat gotin? Erê an ne? Ev tiştekî bêjn û pa ye. Jiyan û bextewarî ye. Ev pir giring e. Li dinê giringtirîn tişt e. Nadenka bêtewatî û bêxem bi çavekî lêkolînane li rûyê min dinêre û sawirî bawirî pirsên min dibersivîne. Ew li benda min e ku ez tiştekê bibêjim. Di serçavê wê yê xwînşîrîn de çi tişt dibin û çi tişt. Xweş diyar e ku bi xwe ve pev diçine. Dixwaze tiştna bibêje, bipirse. Lê peyvkina nabîne. Ji tirs û şermê nabêje. Kêfa wê berê pirsîna wê digire. Bêyî ku li rûyê min binêre dibêje. Ma hûn nizanin? Ez jê dipirsim. Çi, çi nizanim? Ka em careke din xwe şûj bikin. Em bi pêlikê ve dîsa derkevin ser gir. Ez dîsa Nadenkaya lerzok û giwînvemirî di taxûkê de didim rûniştandin. Em dîsa xwe di wî geliyê kiwîr de berdidin jêr. Ba dîsa dike vizînî, hêsinê taxûkê difikîne û di wê helhelê de û li wî ciyê ku taxûkê ba digirt, ez dîsa bi dengekî nîvçe dikim pinepin. Ez ji we hez dikim Nadenka. Piştî ku taxûk disekine. Nadenka wî girê ku me xwe jê berda xwarê bi çav dadwerivîne. Dûr û dirêj li rûyê min dinêre û guhdariya dengê min î sar û bêbal dike, bi tevayî her tiştên wê, ji temeziya wê heta manşûnê wê di mit û mayikê de ye. Di rûyê wê de ev nivîsandiye. Ev çi ye? Kê ev peyvana got? Wê got an bi min wisa hat. Ev şika wê dixîne nava xemgîniyeke kiwîr, wê nahewîne û keçika reben pirsên nû nabersivîne. Her bi mirzekî tirş û tijî ye ku mirov destê xwe pê bike ew ê bir û berde girî. Ez jê dipirsim, Ma em êdî neçin malê? Ew bi rewşeke şermezarî dibê, Lê ev xweşûşkirina pir xweş e. Ma em careke din jî xweşûş nekin? Ev xweşûşkirina pir xweş e, lê dema ku di taxûkê de rûdinê dîsa giwîn lê divemire. Ji tirsa bêhndê diçike û her derên wê diricife. Em cara siyan xwe berdin jêr û ez dibînim ku ew çawa bi bal li rûyê min û li vîna lêvên min dinêre. Lê ez stûmala xwe didim ber devê xwe, dikoxim û dema em digihîjin nîvê rê, ez pê re digihînim û dibêjim, Ez ji we hez dikim Nadenka. Û ew wek tiştekî nependî dimîne. Nadenka deng nake, li ser tiştna difikire. Dûr e ez bi wê re heta malê dikevim rê. Ew jî gavên xwe hûr û hûr davêje da ku bizanibe ca ez wan peyvikan dîsa bibêjim an ne. Lê ez dibînim ew çawa dilşewatî bûye û xwe çawa diêşîne ku bibêje. Qet ne ber bi aqilan e ku ev peyvana bayî gotibe. Ez naxwazim ku bayê ev peyvana gotibe. Sibetirê kaxezeke wisa dikeve destê min ku hûn îro biçin cihê şûşkirinê werin min jî bi xwe re bibin. Nadenka. Ji wê rojê û pê ve ez û Nadenkayê em her roj bi hev re diçin. Her cara ku em bi taxûkê xwe berdidin jêr, ez dîza bi dengekî nîvçe van peyvikan dibêjim. Ez ji we hez dikim Nadenka. Di demeke kin de çawa ku mirov xwe diwesîne şerabê an morfînê, Nadenkayê jî wisa xwe hewisandîbû vê hevokê. Nikarîbû bê vê bijiya. Ya rast xwe ji jûr de berdana jêr dîsa bi qasî berê xeternakî bû. Lê êdî ev tirs û xeterî peyvên evîna ku wek girêkekî mayî û dilşewat dike rewşeke din. Her ji van her du kesan dikeve şikî, yek ez û yê din ba. Ew nizane ku ji van her duyan kîjane evîna xwe jê re digot. Lê reng e ku êdî ew ji bo wê ne giring e. Ji kîjan piyalê tê vexwarin bila bê vexwarin ne giring e. Armanc serxweşbûyîn e. Rojekê ez bi tenê sera xwe çûm cihê şûşkirinê. Ez di nava welwelê de wenda bûm û min dît ku Nadia çawa nêzîkî gir dibe, çavên xwe li min digerîne. Bi şerm û fedî bi pêlîkan ve hildikişe. Bi tenê xweşûşkirin çiqas xirab e, çiqas! Rûyê wê wek berfê spî dilerize. Fena ku biçe ber bi mirinê dimeşe. Lê dîsa jî bêyî ku li paş xwe binêre bi gavên ewle dimeşe. Diyar e ku biryara ceribandinê daye. Aya wê ê bêyî min ev peyvên xweşik û niviştkirî bibihîziya. Ez wê dibînim bê çawa bi giwînê xwe yê vemirî û dev ji hev di taxûkê de rûdine, çawa çavên xwe digire, çawa di vê cara dawîn de xatir ji dinê dixwaze û dilive. Taxûk bi dengekî şşş diherike. Lê tenê ez dibînim ku ew bi rewşeke westiyayî û bêhêle ji taxûkê radibe. Ji rûyê wê dixuye ku ew bi xwe jî nizane tiştek bihîstiye an ne. Dema ku xwe berda jêr, xof lê bûbû û astenga bihîstinê ji hevderxistina deng û têgihiştinê. Lê vaye meha buharê, adar tê. Tîrêjên rojê mirovan bêhtir dikewîne. Girê me yî bi cemed şewla xwe wenda dike û dûre jî dihele. Em êdî nikarin xwe şûj bikin. Nadia Yareben êdî van peyvikan ji dereke din nabihîze û tu kesekî ku van bilêv bike jî tune. Ji ber ku êdî banayê ez jî xwe tev dikim ku biçim Petersburgê. Ji bo wexteke dirêj dibe ku her li wir bimînim. Bi çend rojan beriya ku biçim ez di baxçeyê xwe yî biçûk de rûniştîme. Ev baxçe. Ji bexçê mala ku Nadya tê de dima bilindtir û bi perçîneke pîşkirî hatiye veqetandin. Dinê hê jî gelekî sar e. Di binê kêşên sergînan de belekiyên berfê dixuyin. Dar jî hîna ji xew şiyar nebûne. Lê êdî bêhna buharê tê. Refên qijalekan bi qîjewîj dikevin lîsê. Ez ber bi perçînê diçim, dûr û dirêj di nav re dinêrim. Ez dinêrim ku Nadya derket ber derî, bi çavên tijî kul û keser, xemgîn xemgîn li asîman dinêre. Bayê buharê rûyê wê yê xemgîn û vemirî dikewîne. Ev bayeha wî bayê ku di wextekê de bi vîzînî ev şeş pêvkina pê dida bihîstin, tîna bîra wê, rûyê wê yê xemgîn dibe. Dirûpek hêsir xwe ji gupa wê berde xwarê. Her du destên xwe radike mîna ku li ber bayê bigere û bibêje, wan peyvikan dubare bike. Ez jî dipêm ku bawer e. Dûre bi dengekî nîvçe dîza dibêjim. Ez ji we hez dikim Nadya. Xwedêyo bê çi giwîn tê Nadenkayê. Hewar dike hemû rûyê wê dikene. Destê xwe ber bi bayê dirêj dike. Di wê gavê de wisa kêfxweş, wisa dilxweş, wisa xweşik e ku ez jî diçim ku xwe tev bikim. Demeke dirêj di navberê de derbas dibe. Nadenka êdî zewicî ye. Ne giring e ku bi zûr dane mêr an bi xwe zewicî ye. Bi seroknivîstanê Yekîtiya Arîstokratan re zewicî ye. Niha jî sê zarokên wê hene. Ew ciyê ku em bi hev re diçûn xweşûşkirinê û ew bayê ku jê re peyvikên ez ji we hez dikim Nadenka dianî, divê wê ji bîr nekiribe. Ev bîraweriya di jiyana wê de dilxweştirîn, dilhêjtirîn û baştirîn e. Niha dema ku ez êdî pîr bûme, tê nagihêjim ku min wê çaxê çima ev peyvana jê re digot. Min ji bo çi henek dikir.